Belê temaşevanên hêja li Rojavayê Kurdistanê girêdayî ev yasaya ku tê amadekirin her wiha rewşa azadiya medya li Rojavayê Kurdistanê hevserokê Yekîtiya Ragihandina Azad Bengîn Sîdo ji Qamişlo li gel min e dem baş birêz Bengîn Sîdo. Kekê Bengîn dixwazim destpêkê de wê yekê bizanibim. Ev zakon a ku li ser tê karkirin nuha. Yanî rewşa rewşa medya dê baştir bike, azadiya medya li Rojavayê Kurdistanê dê baştir bibe. Wekî Yekîtiya Ragihandina Azad hûn vê gavê çawa dibînin? Belê dem baş ji bo we û temaşevanên we jî. Helbet mebesta me ji çêkirina vê zagonê başkirina rewşa ragihandinê li herêmê ye, li Rojava Bakurê Rojhilatê Sûriyê ye. Bi vê mebestê me dest bi xebatekî bi vê rengî kir. Ji ber zagona di sala 2015 de hatibû erêkirin wê demê Me dît têrê nake ji bo herêmê, ji ber fireh bû herêm, erdnîgariya herêmê fireh bû. Lewre me wek Yekîtiya Ragihandina Azad pêşniyara me ew bû ku zagona 2015 yê ku hatiye dayîn hîn firehtir bibe. Yanî dateyên wê zêde bibin, zêdetir balê bikişîne ser mijarê azadiya ragihandinê li herêmê. Her wiha di mijarên sizayî de çi derbarê dezgehên ragihandinê ango wek şexis yanî wek rojnamevan girîng e dateyên wê bên şîrovekirin. Ji ber wê berî salekê wek van deman komîteya vê zagonê hat avakirin. Jixwe ev komîte ji nûnerên Yekîtiya Ragihandina Azad bûn, nûnerên Mekteba Ragihandinê ya Rêveberiya Xweser bû, hinek rojnamevanên serbixwe di nav de hebûn, dezgehên din yên ku têkildarî karê ragihandinê li herêmê ne. Bi giştî neh kes bûn komîteya ku hatiye çêkirin. Wek di gelek ciyan de me bal kişandî ji ber şerê Serê Kaniyê her wiha mijara rewşa korona hinekî ev xebat bi derengî ma. Di van çend rojên dawî de ji xwe reşnivîsa vê zagonê hat temamkirin. Me dît ya herî girîng e berî ku ev zagon derkefê divê nêrîna hemû rojnamevanan di nav de hebe, pêşniyarên wan hebin. Yanî her rojnamevanek dibê ku vê zagonê Hayê jê hebe, xalên wê çi ne? Kekê Bengîn ez dixwazim wê yekê bizanibim niha li Rojavayê Kurdistanê tê gotin ku rojnamevan azadiya wan bi wî awayî tê sînordarkirin ku rojnamevan gava ku babetekê dixwazin bigirin dest lêkolîn di wê babetê de pêwîst bibe bi babeta ewleyiya niştimanî ve tê girêdan. Ew ewleyiya niştimanî çi ye ya ku astengiyê li pêşiya rojnamevaniyeke lêkolîner bigire? Yani ev dibe ku di hinek zagona 2015 de hinek xalên wê ku kêm hene, kêmasî hene weke mijara wa ku behsê kiriye yani di mijara ewlekariya niştimanî de Ez bawer im ji ber ku dateyên wê nehatibûn destnîşankirin. Yanê wek we kerem kiriye ewlekariya niştimanî çi ye, divê xalên wê bên danîn yanê çi ye. Ji bo ku rojnamevan zanibe eger ev ev mijar balê dikişîne ser ewlekariya niştimanî wê demê dibe ku ez nikaribim dest bavêjim vê mijarê. Yanê bi giştî divê rojnamevan zanibe. Ewlekariya niştimanî çi ye, dateyên wê çi ne? Di vê xalê de ez bawer im ew zagon ne têr û tije bû. Ji ber wê gelek pirsgirêk derdiketin di demên di demên berê de. Em bi hêvî ne di vê zagonê de ev xal jî hat nîqaşkirin. Bi Niha Kekê Bengîn di di welatên demokratîk de Kekê Bengîn di welatê demokratîk de medya roleke kontrolê li ser desthilatê bi xwe heye. Medya kontrolê dike ku desthilat li gel civatê çend ew sozên ku dane, çerçoveya desthilatê, demokrasiyê çend bi cih dike û medya kontrola desthilatê bi xwe dike. Ne ku medya bi xwe di kontrola desthilatê de ye. Niha li Rojavayê Kurdistanê wekî Yekîtiya Ragihandina Azad ji te dipirsim Kekê Bengîn, medya di bin kontrola desthilatê de ye li Rojavayê Kurdistanê yan? Desthilat rê dide ku medya bikaribe kontrolekê ji boy berjewendiya civatî li Rojavayê Kurdistanê pêk bîne. Yanî wisa ewqas zelal mirov nakare bêje kî di bin kontrola kê de ye. Lê wek me me gotî yanî dibe ji hin kêmasiyên ew zagona berê ev derfet nehatin vekirin. Yanî derfeta ku bi rastî ragihandin bibe nûnerê vê civakê ragihandin karibe bandorê û karibe bi rastî desthilatdarê rexne bike, kêmasiyên ku ji aliyê desthilatdarê derdikevin bi awayekî pir zelal nîşan bide. Dibe ku ev mijar hebin yanê dibe ku hinekî ji lawaziyên me jî yanê me her hewl daye ku em karibin vê rewşê ava bikin lê bi rastî jî şert û mercên me hinekî zehmet in li Rojavayê Kurdistanê. Lewra yanê em bi hêvî ne, ne tenê bi hêvî ne, em di wê baweriyê de ne ku ev qanûn, zagona nuh ê ku em dixwazin bê çêkirin bi alîkariya hemû van saziyan, ev xalên ku we behsê kirine, ev pirsgirêkên ku rojane derdikevin, bikaribin van mijaran zelal bikin û çareser bikin. Kekê Bengîn her wiha dixwazim wê yekê bizanibim. Bi rastî yanê niha mesela medya rejîmê jî li cihên ku rêvebiriya xwe ser kontrol dike ji wê derê ve weşanî dike, kar dike. Yanî bi rastî rojnamevanên li Rojavayê Kurdistanê û rojnamevanên rejîmê ku li Rojavayê Kurdistanê kar dikin. Azadiya wan Çawa ye? Yanî rojnamevaniya rejîmê sînor ji ware jî tê danîn kek Bengî? Ez bawer im ev mijar gelekî zelal e. Yanî dibe ku hinek çarkoşeyên ewlekariyê yên rejîmê li bajarên wek Hesekê û Qamişlo hene. Li wan herêman yê ku hinekî di bin kontrola rejîmê de ye ew serbest karê xwe dikin, dikarin bikin. Lê heya niha ez yanî li gorî ez ewqas dişopînim li gelek herêmên din yên ku di bin kontrola em bêjin Rêveberiya Xweser ango Qesedê ye, Me heya niha nedîtî ewqas rojnamevanên rejîma Sûriyê karin bi zelalî û wisa bi berfirehî li van herêman kar bikin. Helbet rojnamevanên ku li herêmê dişuxilin, kar dikin yên ku em bêjin ruxsetên xwe, em bêjin kertên xwe ji rêveberiya xwe sergirtine, ne wek yên ku ev rejîmê tên dibe ku bi hinek rêyên qaçax jî derbas dibin. Lê mirov nikare her duyan wek û hev bike yanî ku ê rejîmê azad li vir kar dikin û yên din azad kar nekin yanî ferq û cudatiyekî gelek mezin heye di vir de. Belê spas bo te Bengîn Sîdo hevserokê Yekîtiya Ragihandina Azad ji Qamişlo li gel me bû. Spas.